دەم باش خوشک و برانێژە ئەس خوازمش مڵات ڕە بدەم خواکردن و حتەش ئێزیدیە مەژیرە و حتەش گەل لە کووردا ژیرە ئەوەی گۆجاناش مشاش فێم دەکەن کورد هەنا دبێژوان کوردێ زەڕتاشی کوردێ خۆفرۆش ئەو کوردێ زەڕتاژیش کودێ هاتنە یعنی کوردێ خاین یان کوردێ خۆفرۆش یان کوردێک و خاین کەتی ji kudê hatine ez ê jor bêjim bê me ew Kurd ji kudê hatine. Wexta ku zemanê berê diyê wan açûn pûş, açûn şoxlê çolê û molê, şoxlê qirşik û mirşika, cew genim, tiştê halo, yan jî hêzinga, li wê derê Türkman û Murkman û eskerê dewleta Tirk û virda wirda دیاوانە خۆبوارن gelek lampê sor dida gelek ampolê sor axwe lê da bêje ew zarokê zirtajî gojwan çêbûn ne Kurdê heqîqî ne Kurdê esîlin ew dibêjin wan zirtajî ew xwe nizanin zirtajî ne ji wan were ew Kurdin ev qoroçiyê Tirkî niha hemû zirtajî ne lê milet gelekî wan nizane got zirtajî ne ji ber ku diyê wan gelek qaçaxî kiribûn yan pîrkê wan gelek qaçaxî kiribûn û vêce ew xwîna herama lewitî niha vêce bi neviyê wan jî re çêbûye neviyê wan jî mezin bûne û ew bûne belal nav piyê miletê Kurdê paqijî şerîf ez got bêjim Kurd ez behsa wan Kurdê zertajî dikim lê wexta ez bêjim Kurdê welatparêz Kurdê welatparêz ew Kurdin birayê delal ê got ser kurdîtiya xwe mane li ser heybeta xwe mane li ser şeref û namûsa xwe mane xwediyê van gerîla xwediyê wan şervana xwediyê wan şehîdana dayîkê wan şehîdana wexta ku dikin lîle lîle li pêşiya şervanê xwe wexta ku yek jê cangorî dikeve yan şehîd dikeve ew Kurdê paqij Kurdê hêldûv kurdîtiya xwe mane rasta ji dîn derketine rasta dûrî ola kurdîtiya resenbûna rasta dûrî behweriya kurdiya rastî bûne lê belêhê ew ehsas û ew damar ew xwîn ew hastiye paqij di laşê wan de ye yanî bêvla wan dişewitê fikrê wan hê ew fikrê kurdewariye lê wexta min got Kurdê xayîn ez behsa van Kurdê zirtajî kim ev ê got bêjî got diyê wan bavê wan pîrkê wan bavê wan li çola anîn kalkê bavê wan li çola heşa a diguh xwarin ji xelkê ji Tirkmena ji Laza ji Tirka ji Ereb û merebê wa dere ew bûn zirtajî Kurdê xayîn derketin vêce ev Kurdê xayînî zirtajî ez ê bêjim ev wek waliyê Qertemînê yanî xwediyê Kepçê ew ê zirtajî got xaniyê ev şê xera kirî ez ê navê we hemûçika yekî vek bînim û ez ê beskî mubashir yan zindîkê li ser we bêjim û li ser we biştexlim xaniyê Êzidiya li gundê ev şê xera kirine çima ji ber ku van zirtajiya van bêjiya van weladê zinayê got ji ava zinayê î zinane weladê zinê ne xwazin destê xwe deynin ser gundê Êzidiya û gundê Êzidiya ji xwe re bibin wek mesela li gundê Mezrê got çilo destê xwe danîn ser erdê Êzidiya û digotin em ê wek şengalê li we bikin û gelek gundê li aliyê wêren şarê û li aliyê welatê xarta got ji Êzidiya standine vêce ez dibêjim birayê xwe Kurdê welatparêz ev ê got bi xwîna helal û bi şîrê helal mezin bûne birayê delal hek rast e hûn Kurd hûn biratiyê dixwazin em biratiyê bi hev re berdewam bikin û biratiya me nebe wek mesela Kurdistana Başûr û em tev de bi hev re bijîn dibin alkê de dibin siharê xistinkê de dibin welatkî de ala welatkî de birayê delal sevîkim hûn qewetê bidin birayê xwe Êzidî hûn pişta birayê xwe Êzidî bigirin ji ber ku Êzidî koka Kurdistanê ne miletê Êzidî bi tenê nehêlin ew axa Êzidiya ye gund gundê Êzidiya ye tu bêjî û te weladê zinê nikarî ji Êzidiya bisînî belkî hûn karibin demkê jê bixwin
لێبەلێ باوەڕ بکەن زارۆکێوە یا نەڤیەوە یا نەڤی چرچرکێوە ئێ بکەون بن عەزابکی مەسڵ ji ber got Erdogan hat û Erdoganê herêş lêbelê pêşerojê bifikirin ji ber got em jî li va dera nerazayînin em jî li va dera kevin xebatê em jî li va dera kevin kar em jî li vê derê karê xwe dikin elmuhim em naxwazim zêdetir ji wan re bêjim ji pêşerojê re ji pêşerojê re bawer nekin got qewetik çê nebê rojkê werê wa dera bawer nekin got danûstandinik li wê derê hingî çê nebê nabêyna hemû Kurdê welat Parêz da bi êzîdî û neêzîdiyê xwe ve û got hingî çavê we bicotik werê derxistin û erd û malê êzîdiya ê Kurdê resen ê got adet û teqalîda adet û teqalîd û çand û hunera Kurdîtiyê li ser piya heştîn ê ji we werê standin û çavê we û çavê sed bavê we bicotikê werê derxistin bawer nekin got teedêriyê li êzîdiya bikin li Bakurê Kurdistanê bawer nekin got wek mesela li Iraqê çilo ji wan Kurdê zirtaşî re ê got li wê derê ê got nihan behsa wan kirî ji wê dê jî Kurdê zirtaşî hene ji wan re çû serî heta niha ji we jî re here serî lêbelê ji niha û pêda li Başûrê Kurdistanê ji wan re nema çê serî çi qasî bi qewet bin çi qasî jî bi hêz bin nema çê serî ji ber ku li wê de hêdî hêdî hêzik tê avakirin qewetik tê avakirin û li Bakurê Kurdistanê jî ê wilo bibê ne ser kêfa we vêca destê xwe û tilha xwe ji gundê êzîdiya vekişînin ez dixwazim ji miletê wêren şarê misilmanê wêren şarê zirtaşî re bêjim û misilmanê batmanê welatê xalta re dibêjim û misilmanê çol û tolê re dibêjim û ê serhedê jî re bêjim rojkê bê heqê ji we zirtaşiya werê standin silav û rêz ji bo ne her Kurdekî welat Parêz ne silav û ne rêz ji çêlîkê zirtaşiya re ji bêjiya re ji ewladê zinê re ê got xwîna heram û ava heram tevlî miletê Kurd bûyî û dibêjin em jî Kurdin ne û ne Kurdin carê navê xwe zanibin û sêvîkim her Kurdek ji qorojiya re û ji cehşika re û ji xwefiroşa re û ji dijmin û neyarê Kurd û Kurdistanê re bêjin ev dijmin û neyarê Kurdistanê xayînê dina me de ji her kesî xerabtirin ji her dijminî xerabtirin û bêj wan zirtaşî û ne silav û ne rêsî ji bo ne zirtaşiya